Taşımız hey yenilmez yüreğimiz. Faşizmi yıkacağız, tecridi kıracağız. Özgür Kürdistan'da hey güneşe varacağız. Faşizmi yıkacağız, tecridi kıracağız. ئێوە گوێبیستی ڕادیۆی دەنگی گەل دەبن. Ji navenda nûçeya Radyoya Dengê Gel dem baş guhdarên hêja îro hevdê çile 2024 çarşem li Brukselê saet 8 li Amedê de guhdarên hêja min nûçeyê nava rojê pêşkêş bikin dem dem azadî rêbera bûye. Em pêşî berê xwe bidin hilbijartina namzetan li Cizîrê pêş hilbijartin di tûra duyemîn de bi dawî bû. Namzet hatin hilbijartin. Xelkê Cizîrê ji bo hilbijartina xwecihîya Sûyekî Adarê namzetên xwe hilbijart. Hilbijartina tûra duyem hilbijartin bi tûra duyemîn dewam kir û li salona bi navê Azîzoğlu pêk hat. 216 delegeyan deng dan, dengdan ji heta derengiya şevê dewam kir. Di tûra duyemîn de ji namzetên jin Güler Tunç bi 627 dengan Abdurrahîm Durmuş jî bi 759 dengan hatin hilbijartin. Li ser navê Dem Partiyê Ziyad Ceylan serketina her du namzetan pîroz kir wiha got, Xelkê Cizîrê îro xwedî li vîna xwe derket, dîroka demokrasiyê nivîsand. Ev der cihê berxwedanê rêveberiya xwe cî ne tenê şaredarî ye, di heman demê de xwe rêvebirine. Parlamentera Dem Partiya Dêrsimê Ayten Kordu jî li Cizîrê bû ev nirxandin kir. Em ê bi hev re tecrîdê bişkînin, Rêzdar Abdullah Ocalan azad bibe. Meseleya Kurd jî bi awayekî aştiyane çareser bibe. Li Geverê jî hilbijartin di tura duyemîn re ma. Li Geverê di hilbijartinên Dem Partiyê de ji namzetên mêr Şoreş Dîrî û Tayîp Canan, ji bernamzetên jin jî Şadiye Kırmızıgül û Ayşe Polat man ji bo tura duyan. Ji bo hilbijartina namzetên li Geverê wê îro tura duyemîn de deng bêne dayîn û namzetên jin û mêr werin hilbijartin. Belê Konmedê helwesta polîsên Alman şermezar kir. Konmed li ser helwesta polîsên Almanyê ku di dehê çilê de li Hanoverê avêtin ser malên Kurdan, şanzdeh çile jî li Bremenê avêtin ser Biratî daxwênêk da û êrîş şermezar kir. Di daxwênê de bang li Wezareta Karê Hundir a Almanya hate kirin dest ji krîmînalîzekirina Kurdan berdin û hate gotin, Kurdên li Almanyayê jî mîna hemû civakên din xwedî wê azadiyê ne ku di çarçeweya qanûnên Almanyayê de xwe bi rêxistin bikin. Kurdên ku ji ber zexta dewletên dagirker, dewleta Tirk, Îran, Iraq û Sûriyê li Almanyayê bi cih bûne li gorî bicîanîna tevî û li gel bicîanîna rêveberiya berpirsyariya xwe ya baciya li gorî qanûnên Almanya mafê xwe yê rêxistinî û azadî îfadê ya civaka demokratîk bikar tînin. Xûnmedê bang li gelê Almanya kir li dijî hewldanên dewleta Almanyayê ji bo krîmînalîzekirina saziyên Kurdan û Kurdan dengê xwe bilind bike. Ji Kurdên Almanyayê jî xwest bi rêxistiniyê bersiv bidin hewldanên krîmînalîzekirinê û wiha got, Roj roja tekoşîna li hemberî polîtîkayên krîmînalîzekirinê ye, roj roja piştevaniyê ye. Belem berê xwe bidin Başûrê Kurdistanê partiyên Kurdistanî gotin divê ji binpêkirinên artêşa Iraqê re sînorek bê danîn. Di duê mehê de hêzekê artêşa Iraqê taxa Newroz a Kerkûkê dorpêç kir û ji niştecihên taxê xwest xaniyên xwe vala bikin û bidin leşkerên artêşa Iraqê. Xelkê taxê ev hewldanên artêşa Iraqê weke dagirkirin bi nav kirin û qebûl nekirin ku dest ji qebûl nekirin û dest bi berxwedanê kirin. Berxwedana li taxa Newrozê du hefte ne dewam dike. Tevgera Azadî, Partiya Komünîst, YNK, PDK, Partiya Sosyalîst, Tevgera Demokrasî, Hevpeymaniya Niştimanî, Partiya Paşverû ya Demokrat, Yekîtiya Neteweyî ya Demokrat, Tevgera Goran, Yekgirtûya Îslamî, Komeleya Dadgeriyê û Tevgera Neweyî ji bo piştgiriya xelkên xelkên li taxa Newrozê daxuyaniyekê hevpar dan. Li ser navê partî û aliyên siyasî Rewend Mela Mehmûd daxuyanî xwend û got, Em daxwaz dikin di zûtirîn dem de hêz. Artêşa Iraqê ku taxa Kurdan dorpêç kiriye paş ve vekişe. Dawî bi tirsandina xelkê taxê bîne. Em daxwazê ji nûnerên Kurd ên li Bexdayê jî dikin bi awayekî cidî ji bo vê rewşê bixebitin û biriya aliyên pêwendîdar ji bo binpêkirinên artêşa Iraqê li Kerkûkê jî sînorekî danin. Mele Mehmûd got, Em hêzên siyasî û civakî bi xelkê taxê re ne. Wan bi tenê nahêlin. Pêwîst aliyên serketiyên hilbijartina Encûmena Parêzgeha Kerkûkê jî ji bo pêkanîna Encûmena Parêzgeha Bajêr lez bikin da ku dawî li vê rewşa leşkerî ya li Kerkûkê were anîn. Li Kerkûkê taxekê din jî taxa Erefe jî dest bi çalakiyê kir. Guhdarên hêja rewşa xelkê Kerkûkê wekî hûn dizanin. Di metirsiyê de dê ku dolap li ser gelekên Ereb û dewleta Tirk dixwazin Kurd li Kerkûkê bihêz nebin lewra ketine pey dê ku dolap û zextê. Ji alî hikûmeta Iraqê ve polîtîka erebkirinê û valakirina taxan di meriyetê de ye. Piştî taxa Newroz xelkê taxa Erefe jî dest bi çalakiya kon kirin. Nûnerê Çalakgerên konê çalakiyê li taxa Erefe Ferhat Bayîz ji ajansa Rojnewsê re axivî wiha got, Pirsgirêkên me piştî 2003 dest pê kir. Dema awareyên Kerkûkê vegeriyan bajarê xwe hinek ji wan 47 malbat lê dijîn, şîrketa petrolê Kerkûkê derbarê 250 malbatan de gilî tomar kiriye ku qaş û em ji yaseyê reviyane ku di 28 qanûna sala borî de jî ceza li xelkê vê taxê birîn. Bi madeyê 38 a zagona zêdê ya sala 1994 de hatibû girtin, biryar dabûn ku şêniyên taxê di navbera sisê û deh salan de bixin girtîgehê. Me karî carekê din em dosyeyê vegerînin lêkolînê. Em dixwazin pirsgirêkan li Baxda çareser bikin û dengê me bigihêje aliyên peywendîdar. Li ser çalakiyê jî Ferhad Bayîs wiha got, Ev du roj in me kon vedaye heta pirsgirêkên me çareser bibin em ê çalakiya xwe bikin. Daxwazên me qanûnî û rewa ne. Em dixwazin dosya Dadgeha Kerkûkê li dijî me hatiye vekirin bê girtin. Divê biryara desteserkirina malê me betal bikin. Çareseriyekê bingehîn ji pirsgirêkên me re bibînin. Çalakiya Taxa Newrozê jî 15 roj in li dijî êrîş û dagirkerê artêşa Iraqê dewam dike. Wan jî du Serdana çalakgerên Konê Erefeyê kirin û piştgiriya xwe nîşan dan. Çalakgerên Taxa Newrozê gotin, divê Kurd bi yekdengî li dijî polîtîkayên erebkirina Kerkûkê rawestin. Belê dewleta Tirk polîsê xwe parast kesî Mîraç Mîrolo kuşt hate berdan guhdarên hêja sisê Îlûna 2021. Li Hezexê weseyta polîsên Weseyta zirxê ya dewleta Tirk pêlî zarokê heft salî kir û kuşt. Doza kuştina Mîraç duh li Dadgeha Cezê Eslî Hezexê hate dîtin. Bavê Mîraç, Baroya Şirnexê, Komîsyona Mafê Mirovan a Baroya Amedê tevlî dozê bûn. Polîsê kujer jî bi rêya dîmen tevl bû. Bavê Mîraç axivî xwest kujer were cezakirin. Rapora Saziya Tiba Edlî jî daxilî dozê hate kirin. Piştî raporê rûniştin dewam kir, di encamê de heyeta dadgehê Polîsê xwe xelat kir, biryara beratê da. Belê li Wanê jinek hate kuştin bûyer li taxa li navçeya Artemêtanê pêk hat. Adile Ateş bi dest Îbrahîm Ateş hate kuştin, kujer wekî her car nas e. Adile ji alî zilamê ku pê re zewicî ve hate kuştin. Li ser agahê cîranan tîmê tenduristiyê berê xwe dan cihê bûyerê. Adile Ateş di cih de jiyana xwe ji dest da, cenazeyê wê rakirin Saziya Tiba Edliya Zanîngehê Yüzüncü Yılê. Cezayê Adile Ateş wê li goristana taxê were veşartin. Hate zanîn ku Adile Ateş bi Îbrahîm Ateşê 20 sal jê mezintir re hatiye zewicandin. Îbrahîm Ateş jî piştî îfadê hatiye girtin. Bilin berê xwe bidin Başûrê Kurdistanê carekî din li ser rêya Kelar Derbendîxanê qeza çêbû çar kesan jiyana xwe ji dest dan. Li ser rêya Derbendîxan Kelarê du wesayît li hev ketin. Bûyer danê sibê pêk hat di encamê de çar kesan jiyana xwe ji dest dan kesek birîndar bû. Derbarê qezayê de lêpirsîn hate destpêkirin. Aliyê din ji ber êrîşa dewleta Îranê li hemberî Hewlêrê çar kesan jiyana xwe ji dest dabûn, şeş kes birîndar bûbûn. Piştî bûyerê li Hewlêrê sê roj şîn hate ragihandin. Berhem Mehmed got armanca lîstika nerewa nîşandana şerê dagirkeriyê ye. Belê dehê çile 2024 an. Festîvala Pêncan a Mîtan bi dirûşma Veger nêz e, em bi hêvî ne tê lidarxistin. Di roja çaran a şanoya bi navê roja çaran de şanoya bi navê Nerawa hate lîstin. Şanoger û derhêner Berhem Ehme diyar kir ku ew ji bajarê Kerkûkê ji bo pêşandana lîstika xwe çûna kantona Şehbayê ango Bakur Rojhilatê Sûrî wiha got, Armanca lîstika Veger nêz e, nîşandana şerê dagirkeriyê ye. Berhem Ehmed diyar kir ku wan lîstika Nerawa tevî şanoger Nalî Esker bi zaraveyê Soranî nivîsîne û pêşkêş kirine wiha got, Cara ewil e em derbasî Rojavayê Kurdistanê bûn. Ji bo me weke xeyalek bû ku em rojek werin û werin vir û lîstika xwe pêşkêş bikin. Em weke koma bi navê Zemen El Fen tên naskirin. Hatina me ya Rojavayê Kurdistanê û dîtina gelên li vir hestekî cuda di dilê me de ava kir. Ehmed herî dawî jî got, Ev şano lîstika şanoyê rastiya Kurdan îfade dike. Ji dîrokê heta roja îro dewletên cîran û biyanî her tim êrîşî gelê Kurd kirine. Armanca lîstikê jî nîşandana şerê dagirkeriyê li Kurdistanê li dijî mirovahî û gelê Kurd e. Belê me behs kir ku Festîvala Mîtan dewam dike, di Festîvala Mîtan de şanoya Çakût jî hate pêşandan. Festîvala Mîtan a şanoyê li herêma Şehba di roja şeşan de dewam kir. Festîvala Mîtan bi dirûşma Veger nêzî em bi hêvî ne li navçeya Ehdesê li hola Mîtan pêk tê. Di roja şeşan de şanoya Çakûç hate pêşandan. Şano ji aliyê pênc şanogerên Koma Şehîd Yekta Herekol a Navenda Çandê ya Kobanê ve hate lîstin. Simko Cûdî şano nivîsiye. Cîbo Murşîd jî derhêneriya wî kiriye. Şanê we Çakûç balê dikişîne ser desthilatdariyê li ser xaka Kurdistanê û berxwedana gel a ji bo edalet û demokrasiyê. Serê min, min zêrê xwe firot û pê erd kirî. Nexwe ez ê erdê te bidizim. Kurê min, erd bi ked û xudanê dixwaze. Bi diziyê qet jî nabe. Belê guhdarên hêja ma tin dawî biltena xwe bi xatirê we dem baş.